Kirin. Îbrahîm Xelîl Baran siyasetmedarê Kurd ji Parîsê li gel min e. Kek Îbrahîm tu bi xêr hatî? Xêra Xwedê li te be, şeva wê xweş be. Xweştir, ser çavê min. Kek Îbrahîm, divê çi were kirin ku tehdîda Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê nemîne? Belê em ketin dewreke nû ev hilbijartinên Amerîkayê û danûstandinê hem li Astanayê meseleya Sûriyeyê û bi wê de girêdayî meseleya Rojava car dixe derdixe pêş û Tirkiye jî dixwaze li wê derê wekî li Başûrê Kurdistanê ew tiştê qewimî yanî Kurd li wê derê rabûn ser xwe û bûn xwedî statû, xwedî herêmekê, naxwaze heman tişt li Sûriyeyê jî bibe, ji ber wê dixwaze pêşiya Rojavayê Kurdistanê bigire. Lê diyar e ku hem polîtîkaya nû a Trump hem kabîneya ku nû hatî hilbijartin û ew ê bîstî meha yekê de derbase ser hukm bibe û bi sondekî piştî wê diyar e ku ew zêdetir li Rojhilata Navîn ew ê polîtîkayeke nû deynin. Yê Kurda jî niha qedera wan bi ev tiştên ku diqewimin li li qada navnetewî de bi wan de girêdayî ye. Ji ber wê bi ya min Kurd ji bo ku karibin xwe ji ber êrişên Tirkiyeyê xelas bikin, lazim e têkiliyên xwe yên navnetewî hê pêşdatir bidin, bibin asteyeke nû. Baş. Çi ji PKK'ê tê xwestin? Ji ber ku Tirk her demê îdia dikin ku pkk li Rojavayê Kurdistanê heye, kadroyên pkk li wir in, ji aliyê pkk ve tê îdarekirin. Çi ji PKK'ê tê xwestin li ser vê mijarê? Helbette rola pkk a li Rojavayê Kurdistanê kes nikare înkar bike. Lê li aliyê din jî him DSG him him jî ew YPG êdî ew bi xwe rêxistineke bi serê xwe ye û him li dinyayê tê nasîn, li aliyekî Amerîka, li aliyê din Rûsya bi wan re di têkiliyeke navnetewî de ne. Ji ber wê meriv nikare DSG'yê an jî hikûmeta li Rojavayê Kurdistanê hukmê li wê derê heyî 100% bi PKK'ê ve girê bide. Lê belê rast e roleke wî heye. Tirkiye ji bo ku karibe pêşiya Rojavayê Kurdistanê bigire, wayê ji xwe re dike bahane, dike hincetekî û dixwaze li ser navê PKK'ê wê derê jî wek parçeyekî PKK'ê bibîne û ji xwe re wek bike tehdîdekî, piştî wê jî êrişekê li hember Rojavayê Kurdistanê bike. Rast e şerekî dirêj e, eva belkî 40 sal e di navber PKK û Tirkiyê de qewimiyê, lê ne em bawer in, ne dinya bawer e ku îro Rojava ji bo Tirkiyeyê problem be yan jî rabe ji Rojava êrişek were Tirkiyeyê. Tiştekî wisa jî tune, lê her car hate xuyakirin ku Tirkiye dema navber wê û PKK'ê de problem derdikevin an jî ew bixwaze mudaxaleyî nav Sûriyeyê û siyaseta Kurdan bike, wê çaxê Rojava dide ber bombeyan û heyata sivîl li wê derê dixwaze bi awayekî ji holê rake. Kak Îbrahîm, meselen te dît yanî berî çend rojan behsa destpêkirina pêvajoyeke aştî ya nû di navbera Ocalan û Tirkiyê de yanî behs kirin ku wê dest pê bike. Kurdên me kêfxweş bûn bi rastî. Min xwest ji te bibîsim wê bandora wê pêvajoya nû ya aştiyê eger dest pê bû wê li ser Rojavayê Kurdistanê çi be? Zati bi ya min ew destpêkirina ev pêvajoya nû meriv dikare bibêje çareserî an aşitî ji ber ku em yê nizanin Ew ê çawa biqewime û ji aliyê dewletê ve hê tiştekî hatî diyarkirin tune. Lê bes me de dest me de agahî hene, ew agahî li televîzyonan jî hatin gotin û em dizanin li hinek ser xalan Tirkiye û Ocalan bi hev kirine û dixwazin pkk jî bikin şîrîkê wê hevpeymaniyê. Lê lazim e em Kurd ew ê dizanibin ku bizanibin ku Ev meseleya zat ji Rojava dest pê dike. Ji ber ku hinek tiştên rojên me yên pêşiyê de werin çêkirin û biqewimin, ewana hinek bandoran li ser siyaseta Tirkiye a Rojhilata Navîn dike. Ji ber wê jî Tirkiye dixwaze bi awayekî ji ser Ocalan re Rojavayê Kurdistanê di bin hikmê Tirkan ke. Ji bo wê jî siyaseteke gelek aşîkarene ez dibêjim, aşkere dimeşîne. Lê li aliyê din jî pkk diyar e ku va şertana qebûl nake. Lê lazim em zanibin ku ev pêvajoya nû ne ji ku ji ber ku siyaseta Tirkiye navxwe îhtiyaciyek dîtiye û dixwaze bi Kurdan re danûstandinê bike an jî aşitiyekê çêbike. Dixwaze pêşiya Rojavayê Kurdistanê bigire ji ber ku wekî salê 2004 an pêncan Ew derketî, îhtîmal derketî ku Rojavayê Kurdistanê di demeke nêzîk de bibe xwedî statû û ew rewşa deh, danzdeh salên dawiyê de bi awayekî defakto dimeşe, li li aliyê din wek qanûna esasî a Sûriye a nû de ya jî rewşa Sûriye a nû de were cihkirin û Kurd li wê derê bibin xwedan statû. Ev ji bo Tirkan gelek xetereke mezin e, ji ber wê jî dixwazin bi rêya pêvajoyeke nû pêşiya vê bigirin. Em dizanin ku em dizanin ku ew tiştên tiştên tên gotin yek ji wan hew e ku dixwazin li Rojavayê Kurdistanê Kurd ya bi Esad re bibin yek ya jî bi Ceyşul Hur ewa ku Tirk piştgiriya wan dikin. Tirk ji wan ji Kurdan dixwazin ku bi wan re bibin yek. Ji ber ku dixwazin êdî li Rojavayê Kurdistanê xweseriyeke Kurdan tune be. Li li ber vê jî Tirkiye dixwaze bandorê tesîrê li ser Rojavayê Kurdistanê bike û ew cihên ku niha ji dest Îranê derdikevin û Îran li Sûriyeyê lawaz dibe bike bin tesîra Tirkan. Eger kak Îbrahîm, eger yanî îhtîmala wê yekê heye ku pkk lihevkirineke di navbera Ocalan û hikûmetê de red bike, qebûl neke? Ê zatê ew çend roj in him gotinên Cemîl Bayik him ê Mustafa Karasu diyar dike ku raber dike ku ew ew tişta ji aliyê pkk ve hatiyê redkirin û ez hêvî dikim ku an jî dibînim ku eger wiha dewam bike ew mesele wê di navber pkk û Ocalan de wek cudahiyeka îdeolojîk jî derxîne holê ji ber ku Ev daxuyaniyên pkk yên vê dawiyê gelek mesajên Kurdistanî dide pêş, wek hebûna Kurdan derdixe pêş. Lê ya mesajên berê û Ocalan zêdetir Tirkiyeyê dike navendê û li gorî wê çareseriyekê datîne. Heger pkk evê qebûl neke ku qenaeta min ew e, ev daxuyaniyên dawiyên raber dike ku qebûl nekiriye, wê çaxê jî lazim e hinekî di warê îdeolojîk de Me jî wan ji hev cuda bibin îhtîmal e. Çi dikare were kirin? Meselen Mezlûm Ebdî, Fermandarê Giştî yê Esedê çend caran bang li Tirkiyê kir werin em pirsgirêkên xwe bi diyalogê çareser bikin lê Tirkiyê jî got pêwendiyên xwe bi PKK'ê re qut bikin heta ku ew pêwendî mabin diyalog tune. Eşkere got yanî Erdogan Serokkomarê Tirkiyê jî ev got. Mezlûm Ebdî di vî warî de dikare çi bike ji bo ku Rojava biparêze? Tirkiye li aliyekî dixwaze bi Ocalan û ser Ocalan re bi PKK re diyalogekê deyne, li aliyê din jî dibêje bira Mazlûm Ebdî û Rojava, xelkê Rojava têkiliya xwe bi PKK re qut bike, diyaloga xwe qut bike. Ev ya ne tiştekî realîst e. Ewan jî dibînin ku li Rojavayê Çima ne realîst e Kak Îbrahîm? Yanî pirsgirêk li ku derê ye? Problem li ku derê ye? Ya Tirkiye Tirkiye bi xwe diyalogekê datîne li aliyê din jî dibêje bila Rojavayê Kurdistanê bi PKK re ne xwedî diyalog be. Ev ye bi xwe ne realîst e. Ema rast e belkî ji bo meslehetê Kurdan Rojava xwe niha hinekî ji dûrî PKK bixe belkî di meslehat de Kurdan de ye. Lê mesele di vir de lazim em zanibin ku mesele ne PKK ye, mesele ne Rojava ye, mesele ne Tirkiye bi xwe ye. Ev tiştên ku diqewimin di qada navnetewî de rêyeke nû, dewreke nû derdixe pêş Kurdan û ew Kurd dibin mitefîqê herî mezin li Rojhilata Navîn a Kurdistanê bo Amerîka û belkî meriv dikare di nav nênûkan de bibêje bi Îsraîlê re. Ji ber wê jî ev Tirkiye vê ji bo xwe wek tehlûkeyekê dibîne. Heman tişt dewra Osmanî û Sefewiyan de bû, Heman tişt dewra ku Îngilîz û Fransiz hatin Rojhilata Navîn, dewra Mustafa Kemal de bû û Tirk lawaz diketin, ditirsiyan ji ber wê jî hatin hawara xwe birin cem Kurda. Îro jî heman tişt e, dixwazin Kurda bikin bin baskê xwe û bi hêza Kurdan jî li Rojhilata Navîn bibin hêzeke nû. Mazlûm Ebdî helbette qehremanekî miletê me ye, ez ji vê derê jî silavê xwe jê re dişînim. Lazim e têkiliyên xwe yên navnetewî hê bilindtir bike, rake asteke bilind. Trump hatiye evaya ez dibêjim bo fayda Kurda baş e û diyalogeke Trump û Mazlûm Kobanî jî hebû ew dawetî Washingtonê kiribû. Lazim e qet zemanekî nede û here wî ziyaret bike bi awayekî îmkanên vê zor bikin baştir e. Ew çiqas têkiliyên Rojavayê Kurdistanê û Mazlûm Ebdî, Mazlûm Kobanî bi qada navnetewî re baş bin, ewqas Rojavayê Kurdistanê dikeve emniyetê. Lazim e em wiha bibînin. Mala te ava. Gelekî spas Îbrahîm Xelîl Baran, siyasetmedarê Kurd ji Fransa ji bajarê Parîsê.